هەوڵ ji بۆ نەرمکردنا هەڵوێستی تورکیا لە هەمبەر ئەندامەتیە سوێدێ di ناتۆیدا بێڕاوەستیانن. سکرتێری گشتیە ناتۆ یانس سۆڵتنبەرگ لە ڕێوڕسمێن سوێندخواردنا ڕەجەب تایب ئەردۆغان ji بۆ گەڕا سێما سەرۆکاتیە تورکیا ئامادە بوو. ستۆڵتنبەرگ گوت ناتۆ خەمین تورکیا بەرچاو دکە. Sweden has taken significant concrete steps. سوێدە پێنگاوên کۆنکریت yên girîng avêtine ji bo berçavkirtina xemên Tirkiyê weke guhertina destûra welêt, helanîna embargoya serçekan û bilezxistina hevkariya dijî terorê ku pekeke di nav de ye. Li hember pesendkirina endametiya Swêdê di NATOyê de Erdogan merç li pêş Stockholmê danîne bi mebesta astankirina çalakiyên Kurdan. Hevdemê civîna Stoltenberg digal Erdogan ev xwepêşandan li dijî endametiya Swêdê di NATOyê de li nav cadên Stockholmê hatin kirin. Beşdariya piştevaniyên PKK gelek di nav wan de berçav bû. Enkerê li dijî derketina wan e evca piştevan bin yan jî dijberên hikûmeta navendiya rastgira Swêdê bin di daxwazkirina endametiya NATOyê de. Lê azadiya derbirînê bihayekê binaxeyê civakên demokratîkên Ewropaya. Lê ez ê bi zelalî bêjim azadiya civîn û azadiya derbirînê buhayên bingehîniyên civakên me yên demokratîk in. Divê ev mav werin parastin û bihêzkirin. Li roja duşem û bêtin 12 mehê kar bi destên Tirkiya, Swêd û Finlandê dê danûstandinan li ser endametiya Swêdê bikin. Stoltenberg hîvî dike ku li civîna bilinda NATOyê li nîva meha heft Swêd bibe endam. Dexilê şemû dengê Amerîka.